Şandeke Ofîsa Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdarî di merasîmên cenazeya qurbaniyên tawana hovane ya ku tawankarekî derheqî Besam Mişo û malbata wî li gundewarê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kiribû ku ew jî talaşê wan gihişt ser ava Fêşxabûrê ji bo ku bên veguhestin ji bo aliyê Rojavayê Kurdistanê li gundê xwe yê Dayik Girzîro li bajarê Dêrikê bên bi xak spartin. Şanda PDKS'ê ji her yek ji Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbîroya PDKS'ê û berpirsê Ofîsa Herêma Kurdistanê ya PDKS'ê, her wiha Seîd Omer, endamê Komîta Navendî û berpirsê Pêwendiyên Niştîmanî. Di vê derbarê de endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Doktor Ebdulhekîm Beşar got ku ew tawan, tawaneke hovane ye û miletê Kurd bi tevahî pê êşiya bi taybet xelkê Başûr û hêviya sezadaneke bilez ji tawankarê û wê tawanê re xwest. Tiştê çêbûye cerîma gelkî gemar bû, yanî 5 însan tên kuştin jê sê heb mendal in, cerîma gelkî giran û gelkî nepaqij in. Malbat pê îşiya, em Kurdê Kurdistana Sûriye pê îşiya. Lê ji do de em dihisin Kurdistana Iraqê ji me bêtir pê îşiyayî. Yanî li ber xwe dikevin, çilo yekî mucirim bi vî rengî qatilek vî rengî ji nava derkeve. Xelkên Hewlêrê gişt cem wa îro şîn û eza bû, gelekî aciz bû. Hikûmeta herêmê jî ji me bêtir aciz bû ji ber ew bi du cara dêşi. Carekê ev xelkana mêvan li cem wan cara dua emnê wa pê li bûngê hevdû dikeve. Ji ber wê ji sê roja de herêm ji roja ev hadise çêbûye herêmê Kurdistanê û cenabê serok bi taybet mutabaat dike û di wextekî gelekî zû de mecrim girtin û îtîraf kir û ana tehqîqat berdewam in her kes şirîkî her şirîkî tune. Daxwaziya me ku qanûn tetbîq bibe li ser vî însanî û qanûn jî li gor em dizanin heqê wê îdam e. Em hêvî dikin ku ev însanê hanê bi zûtirin wext li gor qanûnê û îdam bibe dergê rehetiyek li cem xelkê Hewlêrê û xelkê Kurdistana Rojava û xelkê Kurdistanê çêbibe. Ji aliyê xwe ve şandeke Nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê bi serokatiya Kerîm Mîranî Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê û hejmarek endamên nûneratiyê beşdarî di veguhestina cenazeyên pênc endamên malbata Mişo kirin ta dergehê Fîşxabûrê. Berpirsên rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li parêzgeha Duhokê jî beşdarî di merasîmên wê cenazeyê de kirin. Ew beşdarî ji aliyê her yek ji Mihemed Emîn Ebas endamê Komîta Navendî û berpirsê Rêxistina Domîs û Hacî Kalo endamê Komîta Navendî û berpirsê Rêxistina Leşkerê Roj bû. Ji aliyê Herêma Kurdistanê ve jî Emîd Şewket Berbuharî wekû nûnerê Serok Mesûd Barzanî li gel şandeke Herêma Kurdistanê beşdarî di merasîmên cenaze û veguhestina qurbaniyên wê tawanê kirin û sersaxî ji malbata wan re xwestin û ew cenaze bi riya ambulansan hatin veguhestin ta goristana gundê Girzîro li Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê ta li wê de bên bi xak spartin. Li Rojavayê Kurdistanê jî, Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdarî di merasîmên pêşwaziya laşê pênc endamên malbata Mişo û cenaze û bixakspartina wan de kirin û di gotinekê de piştî bixakspartinê endamê Polîtbîroya PDKS'ê Ebdulkerîm Mihemed bavê Luqman got ku ew pirs pirsa hemû Kurda ye û nabe ew tawan bi awayê danûstandinê li gel Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê welatiyên Herêma Kurdistanê ve bê girêdan ku Bûyerên bi vî awayî li her cihekî û welatekî rû didin. Ber qediya ya me tev de ye lê em hîvî dikin qediya di rêya edaletê de heqê xwe bisêne ne di rêya nakokiya de ne wext wextê wê naye kes vê cerîmê girê nedê bi hukmê Kurdistanê ve Kurdistan halo Kurdistan me îhanet kê ne sedê cara emê halo li Kurdistana Sûyî çêbûye li Kurdistana Tirka çêbûye li Kurdistana Îranê çêbûye. Mena tom bê wele yê Kurdistana Tirka hemû micrim in, yê Kurdistana Îranê micrim in. Ev tişteha çênabê, ev beden ne meqbûl e. Me rêzgirtin ji Kurdistanê re heye. Bi qanûnê Kurdistanê bîr û baweriyê me pê hene û ekîd edalet û û mehkemê we wê heqê ve insana bistênin. Dîsa sersaxî ji malbatê re, ji we teva re û. Roja duwê heyva nehan û di tawaneke hovane de pênc endamê malbata Mişo li gundekî nêzîkî Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hatin kuştin. Ji aliyê xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi hemû şiyanên xwe piştevaniya wê malbatê kirin ji bo bileztirîn dem tawankarên wê tawanê bên sezadan û beşdarî di hemû merasîmên cenaze û vekwestin û bi xakspartina wan qurbaniyan de kirin.